Bikev xoşiya bereketa ey saliya genim u hıngıf strane xo gotin u govend gerandin. Li navçeyên Mazgirt û Plemûriyê yên Parêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê bi beşdarbûna hunermendê Kurd Metin Kahraman û Serokê Şaredariya Dêrsimê bereketa îsaliya berheman hat pîrozkirin. Ku salên borî ji ber hişkesaliyê wek dihat xwestin berhemdêran encama keda xwe bi dest nexistibûn. Serokê Şaredariyê dibêje tovê bav û kalan ku li ber ji navçûnê bû û wek kara kilçik tê naskirin, piştî kar û xebata wan îsal berhemanîna wê gihîştiye 20 tonî û berhemanîna hingiv jî ji her salê zêdetir bûye. Ki na welatri konu varını kor herkes wair vejo qeler mekri ta da işte zarar medrici baraj mevraji madenci mevirta hani koy işte teri be milskan be işte meson be mare ma herkes zira sebeplerimiz bi Serokê Şaredariyê li gundê Bal ya Pamser bi navçeya Plemûriyê pirsgirêkên ku hingivan rûbirû dimînin guhdar kir û li wê derê jî bi stranên zazakiyên hunermendê Kurd şahî hat kirin. Serokê Yekîtiya Hingivanên Dêrsimê amaje bû yekê kir ku bi vegera welatiyên parêzgehê her diçe pîşeya hingivaniyê zêdetir dibe. İşte geçen yıl bu bizim... Sala buri neziki 6 hazar gavarin hingiv habun isal ev derketiye 8 hazaran. Gelek sedem hene go berhem anina hingiv li vederi kem kürübun yek juanji ava go halk neçar mabun jgun dekhoa koçi cehendin kürübun. Naha derfetek biçuk çedi be halk denu vikari dikin. Hette mesura esmer henge rondo. Doğuk mamimizi itka varı o. Yani şehir zof duruyor. İtka ne at, ne sanayi üstü, ne asfalt üstü, raura duruyor. Ondan sonra millet her şeye duruyor. Ligor amarên yekîtiya hingivwanên Dêrsimê berhema îsaliya hingiv li parêzgehê sê qat zêde bûye ku sala borî nêzîka 300 ton bû. Lê îsal tê çaverêkirin ku ev bigihêje 1000 tonî.